Bêdengiya PYD'ê ji roja ku dezgeh derbasî Efrînê bûye wekû me amaje pê kiriye ku plana wan wê çi be yanî plana wan pkk û PYD'ê ragihandina wê derbarê vê yekê wê çi be çawa wê kar bikin ku em bêjin karê wan biçûk bikin bandorê tesîrê raya giştî berovajî agahiyan bidin. Binêre niha pkk vê mesela hanê biçûk dike dike. Lê em jî zêde mezin nekin. Em jî di aliyê xwe de ev wacib e. Yanî dema Enfal û dema Helebçe çêbû bi dehhezara bi dehhezara ji xelkê me gelê me yê Başûrê Kurdistanê hatin Rojava, gelê me yê Rojava wan bi sedhezara wan hembêz kirin, wan bi cih, bi mal, bi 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 derman û bi xwarin kirin dibê yanî ev mesela hanê jî ji bo ku em neynin ber hevdu ev wacibek e. Me di salê 88, 89 notî me wacibê Rojava niha Kurdê Başûr jî wacibê xwe dikin. Yanî pkk biçe reş bike û biçûk bike em jî rabin herin zêdeyî hecmeyê bidêne na karîzetekî çêbûye û Kurd hemû dibê xwedî li Efrînê derkevin. Em zêde mesela em jî wilo nekin yanî mesela siyasî û ji bo reklam û propagandeya siyasî xelas bes e. Yanî em biçin mijarê din hene. Mijarên girîngtir hene. Ev wacibek e û ji xwe dibêjin yanî wacib spasî jêr nabe lê me got jî em dîsa yanî ji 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 erkê me yê em bêjin lê em zêdeyî hecmê wê jî nedin yanî karîseta ku li Efrînê çêbû ji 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 ew xêrxwazî mestir e. Sûjana birîndara û kuştiya ji ji hemû hewldanên xêrxwaziyê mestir e. A dezgeha Berzanî dibe, a neteweyên yekbûyî be, a çi kesî be. Em em jî yanî nebin aliyên din ê yanî nakokên pkk. Pkk reş bike û biçûk bike em jî rabin mezin bikin çîk bikin. Ez di qenaetê min de di nerîna min de gerek em ro objektîv bin. Xelas ev mesela hanê mafê xwestin yanî axaftina li ser vê mijara hanê. Em biçin pirsek û mijarekî din ji kerema te. Baş.